rastî jî îro dîrok nivîsandin. Li vir dilê Kurdistanê îro li vir lê dide û bi deh hezaran Kurd îro li vir Newroza xwe pîroz kirin. Her dîsa li vir Kurdan dengê xwe bilind kir û yeketiya xwe kirin yek. Ji xwe re temaşekin temaşevanên hêja binêrin kelecaniya xelkê çiqas germ e li vir xelk dengê xwe bilind dike tenê îro li vir bijî Kurdistan, bijî yekbûna Kurdan li virê dibêjin. Hûn çi dibêjin? Kurdistan, bijî Kurdistan, bijî Kurdistan, bijî Kurdistan. Hûn dixwazin cenabê serok sala bê were vir? Em bi gelekî hêvî ne ku cenabê serok were vê dê em pê gelekî kêfxweş dibin û ser bilind in hertimî. Hûn çi dibêjin peyama we ya Newrozê? Bijî Kurdistan, bijî Newroz, berxwedana Efrînê, bijî Kurdistan, bijî Bijî Kurdistan, bijî bijî Kurdistan. Her bijî Efrîn. Her bijî Efrîn, her bijî Efrîn, Efrîn! Hûn dibînin temaşevanên hêja xelk çiqas dilgeş e, bi şahiyê dengê wan bilind e, tenê îro ji bo yekbûna Kurdan dilê wan li vir lê dide û her slogana wan Bijî Kurdistan û dibêjin bang li yekbûna Kurdan dikin. Ez çiqas kar bikim ji bo Newrozê ez pê dihisim ez mandî nebûme yanî. Ji ber ev roj wextê gava ku em dibînin ew qas milet hatine îro hazir e moralê me dibe hezar. Erê wela ez qet mandî nabim ji bo rojeke wisa yanî. Belê rast e sala çûnî jî me me bi hev re Newroz çêkir li bajarê Kölnê û îsal jî me li Bonê çêkir. Û înşallah em dibêjin em ê sala tê jî çêkin wê cenabê serok jî tê de hazir be. Peyama min em dixwazin sala bê serok hazir be bide bide û ew ji ber Newroza xwe pîroz bike sala bê û hebe tebeta me. Ez berî gişka xêrhatina Kurdistan TV dikim û xêrhatina her kesê Kurd dikim. Îro em gelek kêfxweş in ku Newroz e. Bîna gotî hûn dibînin roja Kurdan e. Ez spasiya her kesekî ku xebatkara vê Newrozê kiriye ez spasiya wî dikim. Em dixwazin salê tê înşala cenabê serok bêre hazir bê. A pê wî re jî înşala em Kurdistanê bin, li welatê xwe bin û serkeftin li her kesî Kurd re bê û her çar partî Kurdistanê cejna me pîroz be. Bijî Kurd û Kurdistan. Niha yek ji hunermendên vê Newrozê li gel min e, Şeyda Xan li gel min e ku bi xwe ji Rojhilatê Kurdistan e. Newroza te pîroz be, îro te li pêş deh hezaran xelk te stran gotin. Hestên te çi ne? Ber li her ştêk zor spas, slaw û rêzim heye bo Kurdistan TV. Bi rastî hestêkî zor ciwan e, bi taybet êsta li Rojhilat. Min wekû kiçîkê Rojhilatî, wekû goranîbêjek hestim kir bi hunerî xwe min li ber çav ew hemû xelke û zewq û şewq û palpiştî em bername zor ciwan bû bi rastî û hîwadarim saletir agirî Newrozman bi agirî azadî Kurdistan bêt û spas bo ew hew kesanê ke li piştî perde û li ber yanî ew kareyan organîze kir çon zor ciwan bû xelk zor zor palpişt bûn.